Belê temaşevanên hêja çardehemîn Kongreya Partiya Demokrata Kurdistanê em dê li gel Kamîran Haco endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Stockholm Swêdê bigirin de silav û rêz kekê Kamîran. Kek Kamîran destpêkê de girîngiya Kongreya Partiya Demokrata Kurdistanê nirxandina te li ser bigirin. Belê spas kak Cemal. Bi rastî berî her tiştî pîrozbahiyekê li serkirde û endam û kadrên Partî Demokratî Kurdistan dikim ji bo vê kongreyê girîng. Her wiha pîrozbahiyeke germ li Cenabê Serok ji bo carekî dî bo Serokê Partî pîrozbahî kak Nêçîrvan kak Mesûd jî dikim. Wekû cîgirê serokê partî hatine hilbijartin û hêvîdar in her serkeftin. Bêguman çavê her kesî li di Partî Demokratî Kurdistanî em tev de dizanin êdî partî bûya yek ji lîstikvanên sereke di herêmê de. Hem em tev de dizanin ev kongre jî di wextekî gelekî zehmet de tê pêvakirin. Yek jê ser asta herêmî gelekî rewş aloz e. Ser asta navnetewî gelekî aloz e. Ser asta neteweyî gelekî aloz e. Û em wekû miletê Kurd di her çar partiya de cavê wan a li Partî Demokratî û vî kongreyî ya çi encamî derdikeve ji bo wî çareserkirina van pirsên weke min gotî hem ser astê xweyî hem ser astê herêmî. Her wiha cavê miletê Kurd li vê hêlîna ku îro heye û ya ku stûna wêna Partî Demokratî Kurdistan Iraq e. Û em hêvîdar in ev kongre serkeftî be, encamên baş derkeve boyî taybet ji boyî Başûrê Kurdistanê bê li. Kekê Kamîran niha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Partiya Demokrata Kurdistanê du partiyên birayê hevûdu û peywendiya Partiya Demokrata Kurdistanê di Gelek mijarên ku li Rojavayê Kurdistanê hebûne jî bandorekê wê hebûye di nêzîkahiya aliyên siyasî ên Rojavayê Kurdistanê de jî. Di wê çerçeveyê de ger nirxandina te li ser Partiya Demokrata Kurdistanê û kongreyê wê bigirim. Partî Demokratî Kurdistan bi rastî weke te kerem kirî em weke du partiyê biran em ji yek kaniyê aliyê xwe fikrî, îdeolojî, siyasî wî bi rastî ji yek kaniyê em divexwin ew jî rêbaza Mustafa rêbaza Nemir bi nisbet Têkiliyê me û bandora wê li parçeyê me, em tev de dizanin ku Partî Demokratî Kurdistan ti kêmayî û ti texsîrî nekiriye di vê meseleyê de. Çi ji aliyê piştgiriyeke siyasî be yan piştgiriyeke di warê kulturî, di warê aborî, di warê dîplomasî, di hemû wara de Partî Demokratî Kurdistan rojekê kêmasiyek û texsîriyek nekiriye. Heger em werine ser aliyê nêzîkbûna hêzên siyasî yê Rojavayê Kurdistanê, di wir de jî cenabê Serok kesayetiya xwe, bi giraniya xwe qasî hewleke gelekî ji dil da ji bo yê xatirê nêzîkbûnekê di nav hemû hêzên siyasî de bike. Bi ser ku em di aliyê xwe yê siyasî û îdeolojî de û hinek hêzna dûrî hev bûn jî lê cenabê Serok bi ser wê de jî bi hestekî netewî dîtineke pêşerojê netewî xwest me nêzîkî hev bike. Heta niha jî di wê hewldanê de ye. Lê mixabin em tev de dizanin yê ku naxwazin, yê ku nehiştin ew tişt herê serî. Her kes wan nas dike. Me ez bahwerim cenabê serok di vê hewldana xwe de wê qet qet. Gavê çûnde naavêjê. Ber ev mesele ne meseleke îdeolojî lê dimeyzênê, meseleke netewî lê dimeyzênê. Di berjewendiyên miletê Kurd de li ku derê çi hebe û çi jê bê xwestin, em tev dizanin dera kêmayiyê tê de nake û ez hêvîdar im bo di encamê vî kongreyî de jî di vî babetî de gavna pozîtîv carekî dî werna. Kekê Kamîran rola Partiya Demokrat a Kurdistanê di aştî, aramî ya navxweyî, pêşkeftin ya navxweyî û her wiha ya herêmê de tu çawa dinirxîne? Weke min di serî de gotî yanî partî êdî nemaya partiyeka lokal. Partî ji esas eger em hinekî li dîrokê vegerin jî qasî ji roja destpêka şoreşa Êlûnê de êdî partî ji sînorê Kurdistana Başûr derket. Nema tenê di wê çarçevê de. Niha jî partî hê roleke bihêztir distên. Ji ber status hatin guhertin, rewş hatin guhertin. Îro desthilatdar in, îro têkiliyê dîplomasî gelkî xurt in. Loma jî di vê herêmê de mumkin nîne tiştek, miyek yan jî pêşketinak yan jî Guhertineke siyasî yan jî bi çi awayî tu bifikirê pêşketineke siyasî di vê herêmê de bêyî partî ne mumkin e werê kirin. Loma rola partî roleke sereke ya va mesela de û me dît yanî ew aloziya ku du sala dirêj di Bexdayê de eger ne partî bana mumkin nebû ev mesela çareser bike. Em tev de dizanin têkiliyê partî di warê navnetewî de jî gelekî xurt bûna. Eger bi hêzên weke Amerîka re bê, Rûsya re bê, Yekîtiya Ewropa re bê, bi hemû hêzên navnetewî re loma partî yanî tê naskirin weke ku faktorê aramiyê, faktorê pêşketinê, faktorê çareserkirina pirsgirêkan e. Berûva jî hinek hêzên ku hene ê ku bi nevrastî kelem li pêşiya pêşketinekê û aramiyekê. Loma ez bawer im ew xeta netewî ya demokrat ya ku partî dimeşênê wê tu guhertineke gelekî radîkal tê de nebe di vê kongreyê de. Berûva jî wê navê dewam bê ew xeta netewî demokrat. Û me hêvî heye weke min gotî carekî dî ser vê xetê karibê rola xwe yî bi aramî herêmê de. Belê spasiya te dikim kekê Kamîran Haco endamê Polîtbûroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye got Stockholmê tu mêvanê me.